Li Kerkukê parzûngehek bi 8 milyar dolaran tê çêkirin. Li Kerkukê parzûngehek bi 8 milyar dolaran li ser rûberê 150 her tê çêkirin. Proje ji kompanya Ranya re hatiye dayîn ku kompanyeke veberhênanê ya Kurdistanî ye û hikûmeta Iraqê hewl dide di demeke herî nêz de dest bi çêkirina projeyê bike. Parzûngeh dikeve ser rêya leylan û biryarê de di nav 5 salan de temam bibe. Nêzîkî 4000 karker û stafa pispor tê de bixebitin. Bi temambûnê de petrola 6 parêzgehên Iraqê dabîn bike. Alîkarê parêzgerê Kerkukê Elî Ehmedî ji Rûdawê re ragihand ku ji Bexdayê wezîrê petrolê û 3 wezîrên din hatine Kerkukê û dixwazin dest bi projeyê were kirin. Lebelê kompanya Ranya ji ber rewşa necîgir a Kerkukê dûdil e û baweriya wê bi rewşê tune ku 8 milyar dolar veberhênanê tê de bike. Proje li ser wê yekê sekinî ye ku baweriyeke tam bidin xwediyê projeyê. Nêzîkî 14 sal e îdareya Kerkukê hewla çêkirina parzûngeheke petrolê dide li wê parêzgehê, heta niha jî li Kerkukê parzûngeha petrolê tune ye. Tevî ku berhemhênereke mezina petrolê ye. Her wiha hewl didin li cem çêkirina parzûngehê beşek jî ji bo sûd wergirtina ji pêkhatiyên dinên petrolê were çêkirin. Birîkarê desteya veberhênana Iraqê Salar Hememîn dibêje destpêka biryar ku rojane bi 80,000 bermîl petrolê dest pê bike. Lê pişt re dizayna wê guherî û bi 150,000. Parzûngeha Kerkukê weke yek ji parzûngehek herî girîngtir e, binavkirin ji parêzgehê Bakurê Iraqê ku dikare ji sedîda heftê hetanê sedîda heştê pêwistiya wan parêzgehên dabîn bike. Her rojek kêlgehên petrolê yên Kerkukê nêzîkî 200,000 bermîl petrol tê berhemanîn û ji bo parzûn û dabînkirina bêşa navxwehiya parêzgehê petrolê dişîne parzûngeha aska kelek û bazayîn û heta niha jî pirsgirêke tune bûne benzîn û petrola spî heye.